Li dibistanên Tirkiye bijartina dersan ku Kurdî jî di nav daye, di çarê vê mihêda dest pê kir. Li gel vê yekê hejmarek weşanxane, sazî û partî bangewazî li malbatan kirin ku ew ji bo zarokên xwe yên polên 5, 6, 7 û 8 dersên Kurdî bijêrin. Hin weşanxane û karsaz jî diyar kirin ku xwendekarên dersa Kurdî bijêrin dê pirtûkên Kurdî diyarî wan bikin. Weşanxana Stavê jî ku navenda wê li bajarê Wanê ye beşdarî vê xebatê bû, xudanê weşanxane Kahirbateyê got ku ew ê 3000 pirtûkan diyarî bidin, ew şagirtên ku perwerda Kurdî bijêrin. Ji bo piştgiriya vê kampanyayê jî em jî wekî weşanxaneya Sîtav bi 7-8 cure kitabên zarokan, kitabên Kurdî em ê 3000 kitêb diyarî bidin wan zarokên ku Kurdî hilbijartine. Li ku derê mamosteyên Kurdî ji me kitêb bixwazin, em ê kitêbên Kurdî ji bo zarokan, ji bo polên ku hatine hilbijartin, em ê wan kitêban bê pere bişînin. Bateyê got ku dema ew reşa Kurdiya li Tirkiyê didin ber çavan, ev gavek pir biçûk e. Lê wî dida zanîn ku li gor helwesta Tirkiye li hember zimanê Kurdî û Kurdan bo pêşketina zimanê Kurdî gavek giring e. Herçiqas rojê heftiyê 2 saet jî be di polekê de dema ku dersa Kurdî bê dayîn li wê derê hişmendiya Kurdî çêdibe. Ew bi serê xwe di saziyeka fermî de di dibistanên dewletê de aliyê hişmendî de ji bo zarokan, ji bo zarokên ku fedî dikin bi Kurdî biaxivin, ditirsin bi Kurdî biaxivin, ev gaveka gelekî mezin e, hişmendiyeka Kurdî li wê derê çêdibe. Kahirbateyê dibêje ku hin jî hejmarek zêde malbat ditirsin bo zarokên xwe dersa Kurdî bijêrin. Dibistana ku zarokên min lê dixwînin em bi malbata re diaxivin, gelek malbat hê ditirsin ku biçin dersa Kurdî hilbijêrin. Di vê hişmendiyê de nînin ku ew mafê wan e, hê ew tirs heye. Bateyê anî ziman ku mixabin ji bilî hin sazî û dezgehên ragihandinê xwedî derketinekê baş bo bijartina dersê Kurdî derneketiye û got ku ev destskeftiya Kurdan hemiyan e û divê hemî partiyên siyasî û dezgehên ragihandinê li vê destkeftiyê xwedî derbikevin. Serî de siyasetmedarên Kurd, siyaseta Kurd, çapemeniya Kurd bi giştî hemû dikaribû gelekî baştir li vê pêngavê xwedî derkevin ji ber ku ev destskeftiye ya hemî Kurdan e, ev destskeftiye di ber xwe de nehatiye dayîn. Hewce ku her Kurdek li vê xwedî derkeve, Kurd biçin zarokên xwe ji bo dersa Kurdî, Kurmancî û Zazakî wan her di dersan hilbijêrin, li vê gavê xwedî derkevin û li zimanê xwe xwedî derkevin. Hêjeyê gotinê ku Wezareta Perwerdehiya Netewîya Tirkiye duh pênşemê ragihand ku wan ji ber mercên nebaşiyên hewayî ku xwendekaran nekarîbû biçin dibistanan, dema bijartina dersan ji 21 vê mehê paş vedana heftê Sibatê. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.